Çarpel Medya Panorama Çarpelê ya taybet îşev em bi du mêvanê xwe hêja re em ê Peymana Lozanê biaxivin. Di destpêka Peymana Lozanê heta îro li serê Kurd çi qewimiye, çawa çiye û taybet ev salekî berê Diya Kurd doznameyekî li beramber kiryarên dewleta Tirkiye ku di nav peymana Lozanê de îmze kiribû û bi cî nanîbû. Ji bo wî dewleta Tirkiye û çar dewletên din ên ku îmzayê wan heye di wî binê wî bernameyê de wana dane mehkemeyê. Elbet em ê pêvajoya mehkemê û bi ev fikir û bi taybetî jî Lozanê bi giştî em ê bi mêvanê xwe re biaxivin. Mêvanê me yekê jî Serokê Diya Kurdê Ednan Axacan û her wiha parêzerê vî dawî vî dozî Rêzdar Hişyar başnavê belê parêzerê me Hişyar dê di bernameyê de bin û her wiha belê Özal, Hişyar Özal dê bernameyê de bin. Ew ê bi dirêjayî behsa vî dozî vî dawî bikin. Pêşî ez ji mêvanê xwe re dibêjim hûn bi xêr hatine. Birêz Ednan Axacan Serokê Diya Kurdê hûn xêr hatine û her wiha Hişyar Özal parêzerê vî dozî û her wiha Hişyar Özal em zanin ku di nav siyaseta Kurdî de, Kurdewarî de, Kurdistanî de çalakvanekî hêja ye. Ji bo wî bes parêzer nîne, her wiha çalakvanê doza Kurdiya Kurdistaniye û Ednan Axacan jî ê ku nas dike ji xwe nas dike, ê ku nas nake jî ez dikarim bêjim 35 sal e li welatê Ewropa pêşiya behsa pêşiya wî nakim. 35 sal e li welatê Ewropa ku ji bo doza azadî û çandî û huner û hemî aliyên Kurdistanî tê koşaye anha jî Serokê Diya Kurdê ye. Belê hûn carek din xêr hatin ser sera ser çava hatin. Em dikarin bêjin ku Kurd ji hema bêje ji salên 1914 vir da ku dewleta Osmanlî têk diçû û sîstemekî din ê ji bo dinyayê çêdibû dest pê kirin dawa doza welatê xwe bikin. Bi dilê me be bi dilê me nebe li gor şertên ew çax gelekî kar kirin. Her wiha gihîştin Peymana Lozanê, pêşiya Peymana Lozanê peymanekî dinê hebû ku dibêjin em di wî peymanî de ku bêjin hinekî mafên Kurda ku tê de hebiye sala 1920 de ya 16 vir de û piştê wî ku ew jî dewletên ew çax ku Lozanê xwestin pêk bînin, Peymana Lozanê pêk bînin, di wê de jî li hev nekirin, rabûn Peymana Lozanê îmza kirin. Peymana Lozanê bi taybetî parçekirina jenosayda ser welatên Kurdistanê û her wiha li ser gelên Kurdistanê bû ku xistin çar perçe. Di wî çar perçe çima xistin çar perçe? Ji ber ku eger perçekî biya ji wan dewletên ku çêkiribûn dê ji wan hemiya biqewettir biya û ew dê ew peyman jî bi rêva neçiya bi wî awayî. Ji bo wî xistin çar perçe, her yekî ji xwe re perçekî danîn bin ew ê xwe û wisa xwestin îdare bikin. Lê ji wê roj jî heta îro jî netewa Kurd, gelên Kurdistanê Peymana Lozanê qebûl nekirin. Li beramber Peymana Lozanê dinya şerê xwe şer çêbûn. Li hema bêje ji Başûrê Kurdistanê Şêx Mehmûd Berzencî bigir, piştî wî Şêx Seîd, piştî wî Ararat, piştî wî Dêrsim, piştî wî Mahabad, werhasil Kurd heta îro jî heta îro jî wî peymanê qebûl nekirine. Ew peyman nizanim yanî eger li gor sîstema dinyayê be ew peyman di eslê xwe de di 1974 de wextê dewleta Tirkiyê Qibrisê îşgal kir ew çax normal. Ew peyman dibiya di nav ewkê dewletî de yo ke rabû ber ku sorê xwe derbas kiribû di nav peymanê we de nabe ku derbas bike mudaxaleyê ewkekî din bike û her wiha ew peyman di 1991 de wextê ku zona ku bê teyare li Başûrê Kurdistanê hat danîn û piştî wî Başûrê Kurdistanê bû federal, ew peyman dîsa wek Lozan êdî nemabû û anha jî dîsa îja li Efrînê û Serê Kanî û filan û bêvan Tirkiye îşgal kiriye, dagirtiye û bi dîtina min ya jî bi pêşbîniya min ew peyman ji 1974 a vir de ew peyman ti ewkekî nemaye navnetewî de lê di nav peymanên Lozanê de Tê ew kirin ku eger dewletekî ku îmza kiribe li dij wî peymanê, li dij wî karî ê ku îmzakirî li dij derkevin ev ew nikare bike ya jî ew îşgal nikare bibe wek ku 74 a behs dikim. Lê mixabin ew çax dewletên Îngilîz û nizanim Fransiz û nizanim Yunan û nizanim çi di nav peymana Lozanê de çawa nekarîn li dij wî êrîşî ya jî li dij wî dagirkerî derkevin ez wî nizanim. Lê ez dizanim ku anha peymana Lozanê wek îmzaker û wek li gor xalên peymana Lozanê ew nemaye, ew ew yekîtî nemaye. Êcar em ê niha werin ser Piştî sedsaliya Lozanê Kurd dîsa hewl dan taybet li Ewropa hewl dan ku hinekî çalakiya çêkin li Lozanê civîn çêbû li derên din beyan bela bûn xwepêşandan hatin çêkirin û haya min jê heye ku diya Kurd jî ew çax di nav xwe de nîqaşekî hebû ka dê çi bikin, çawa van dewleta ji alî hiqûqî ve bidine mehkemê. Li ser wî biryarekî girtin û piştî wî jî êdî ez ji we re dihêlim ka îca hûn ê hûn ê çi bêjin. Ez bi xwe dibêjim bira kek Ednan ji pêvajoya wî biryarî dest pê bike û paşê em çawa îş gihîşte parêzer e û ji wê jî em hatin heta îro. Berê kek Adnan bi kerema xwe ew biryar çawa derket, li kîjan bîr û boçûnî derket û çawa givirî û em bêjin heta ku gihîşte parêzer e. Spas kek Mirza. Bi pêvajoyekê dirêj vekir yani peymana Lozanê maye nemaye xilas bûye xilas nebûye şer divê bû kek hişyar bihêlim ew parêzera wan meselan baştir dizane bes wek te jî gotî sed salan xelkê Kurd ser pêyane bi şerê çekdarî bîtin, bi naman bîtin, bi şexsiyetan bîtin lê xebateke wiha so kolektîf xebateke bi dadgerî cara yekê me dest pê kirin. Ez bijim kek şiyar divê meselê kûrtir ser bax ve. Pêvajoya Lozanê çawa dest pê kir? Piştî damezrandina Diya Kurdê komîsyon hate damezrandin bêje Salekî berî sedsaliya Lozanê Diya Kurd hate damezrandin sala 22. Her piştî kongreyê çend komîsyon hate damezrandin. Yek komîsyon jî ya Lozanê bû. Ji bo sedsaliya Lozanê aya Kurd an wek Kurdên diaspora em çi bikin çi nekin. Bernameke gelek dewlemend dûr û dirêj û giran me dawî pêşiya xwe. Yani Ji kongre her welatekê bigire û konferansan bigire heta gelê belkî du an jî sê konferansên gelekî li paytextên mezin wek Londra, Washington an Paris. Rastî gelek xebat hebû pêşiya wê. Ez hemiya naxwazim rêz bikim bes. Şert û zirûf jî elbetekî gelek girîng in. Yani gêk daxwaza mirov mirov çi dixwaze bike duwem jî şert û barûdox çi mecal dide û çawa mirov dikare bike. Ji bo wê bêşek mirov lazim in, ji bo vê zanyar lazim in, ji bo vê hiqûqnas lazim in, ji bo vê aborî lazim e. Yani kes belî ne gelek kes wek Rêzdar Şiyar bi dil û can ji bo bîr û raya xwe xwe bavête vê astengê. Gelek kesî dê hene dikarin bikin lê nekirin mixabin. Ez hêvîdar im ku niha jî ve bikin. Lê fikra dadgeriya dewleta Tirk. Derbarê Lozanê de an li ser peymana Lozanê li nav vê komîsyona de hat axiftin. Taybeten Kek Mehmet walî gelek çalak bû. Peywendî yekser li gel Kek Hişyar danê û ew prosese dest pê kir. Proses dest pê kiriye yani sala 2023 dest pê kir. Ez bêjim meha 8 bû. An jî meha 4 bû dest pê kir. Çarê meha 5 dest pê kir. Û kete pêvajoyeke nav Eytirê pêvajoya dadgerî li Tirkiyê heta ku ew mesela qetiya pişt derkete mafê mirovan li Yekîtiya Miletan da. Bes ev çalakiye ne bi salekê, bi rojekê, bi mehekê, bi tişekê berhudûdkirin nînin, bersinorkirin nînin. Nabijî. 100 sal em êş û eleman dikêşîn, 100 sal e kuştin û kuştiyar û koçberkirin hemû li ser me tête sepandin û ev ta ku ev êş elemene, ev êş azarane berdewam bin û ev xebate jî divê her berdewam be. Yani 100 saliya Lozanê wek sembol hate hilbijartin çünkü heta wê gavê xebatekî wisa nehatibû kirin li diaspora. Ev ê dekê jî dîsa xelet neyete fêmkirin wênekî Kurdên diaspora çi nekirine. 100 sal e Kurd li diaspora hene. Yani diaspora bi diya Kurdê û an bi federasyonên dê dest pê nekiriye. Lê xebatên kolektîv an xebateke hiqûqî ku na raya giştî li nav neteweyî bala wan bikêşe nebûye. Ev bi vê dest pê kir. Bi kurtî ev e eger şerî hebe dikerem kin. Gelekî spas li vir pirsekî di ji nav axaftinê te pêşiya ku hûn biçin ba birêz Kek Hişyar Özal hûn çine ba parêzerên din jî ew kir yani te di axaftina xwe de kesekî negirt yani hinek kes negirtin ser xwe behsa wî kir gelo tiştek wisa hebû? Ne yani daxwaz ji kesê nehate kirin bes ev ê jî em zanin yani gelekî parêzerên zana û gelek parêzerên çalak li Kurdistan li her çar beşên Kurdistanê hene. Ne ku tenê li Bakur li her çar beşên Kurdistanê. Lozan jî ne tenê bû Tirkiye ye. Lozan Kurdistan kire çar parçe. Sê her sê parçe yani berê beş İranê ew çespan lê beşên dijî sê parçeyên jî li pê verisandin. Yani aya bû çi heta îro roje li beşek ji Kurdistanê parêzerek ne rabî ser pêya nebû çima an jî grûbek wan an jî bîroyek wan an jî kesek dê ev hewle dikarî ku me 50 sal berî ne jî dest pê kiriba dikarî 10 sal berî ne dest pê kiriba nehatiye kirin. Lê ji bo wê dekê yani ev destpêka taze dîsa malê hemû gelê Kurd e, malê hemû Kurd û Kurdistaniyan e. Eva tenê ne pêvajoya diya Kurdê ye, ev tenê ne pêvajoya konfederasyonekê ye, ev pêvajoya gelekî ye, ya milletekê ye, ya neteweyekê ye. Ber wê yekê hemû kes divê xwe erkdar bizane, wezîfa xwe bizane, piştevaniya vê çalakiyê biketin. Kêmasiyek ba me Kurdan heye gelek caran eger ez nebim bila kes dî nebe. An jî gelek kes yani çima wekî kirine bila bi xwe bikin ma me şûle pê ye. Me hemiyan şûle pê heye yê me hemiyan e ev xebat ya me ye çalakiya me ye. Belê gelek spas ez tême ba rêzdar Hişyar Özalp. Ez Hişyar Özalp carek din hûn bi xêr hatine û dîsa dipirsim ev pêşniyar çawa ji we re hat wextê ku ji we re hat hûn ketine çi hîsî û di destpêkê de çi hebû di serê we de çi metirsî ya jî pêngavê de dê hûn ê wê çawa bikira li ser wî dikarî hinek behsa xwe Silav serî de bû we jî bû kek Ednan bû ew havanen temaşeyê me dikin. Silava dişînim me bû. Ya esas kek Ednan piçekê got rojekê kek Mehmet Tanrıverdi telefona min kir. Yani ev mesele got esas tabi heta hinge rastî divê mirov bêje. Yani wekê kêmasî jî bê tişteke vî rengî me nefikirî bî. Çünkü peymanek hatiye kirin dijî wê dawa yani tu ji bo betalkirina wê weke teknîk esas ne mümkün e. Lê bes min mebest fêm kir mebesta kek Mihemed dixwazin ew çi bikin. Dixwazin ku bêjin Lozanê mafê Kurda yê netewî yê milletbûnê hatiye binpêkirin em vê tişte qebûl nakî. Yani. Peyama esas ew bû. Ma fêm min piçeke mulet jê xwest. Min got kek me ev nabe ez cê de bersiv bidim. Çünkü ev ne tişteke hêsan e. Yani nabe ez bêjim wala ev tişt nayê kirin jî, nabe ez bêjim wala mirov dikare bike jî. Divê mirov hem piçekê hevalê xwe re bişewre, munaqeşe bike, lêkolîn bike, mirov bifikire. Can rojekê ew çend hevalên parêzer re ez axivî, bi taybetî Kek Ridvan ez xwe me paşa me hev re ew pevajû Ridvan Dalmiş re me meşand bêhtir. Hevalên dî jî rastî serî de. Eger derfet bibe em ê rojê jî Ridvan bînin. Erê inşallah tewa zêde hiş kameraya nake a jî axiftinê. Ez jî mecbûr dibim her ez derdikevim û diaxivim. Îcar me piçeke ser lêkolîn kir. Xwend yani rastî tiştek wisa ye. Yani yê min xwe hiqûqa navdewletî mastera wê kiribî. Kek Ridvan jî doktora ji bo mafê mirova, hiqûqa mafê mirova Kek Ridvan doktoraya wî heye. Yani 20 sal e belkî em piştî parêzeriyê heta nû her va mesela re esas em eleqeder bîn. Yani Kek Ridvan tez nivîs bî min makalên ji bo hiqûqa navdewletî gelek kovara de ciha de me nivîs dibîn. Yani em ne mijareke em zêde lê xerîb bî. Yani çünkü ev her weke te jî gotî dema mirov welatperwerî bike, kurdayetî bike û mirov hiqûq jî xwenda be bêhtir ev mesele bala me bala mirov dikêşe mirov dibêje ecaba ji bo miletê mirov mirov dikare çi bike yani hiqûqê de teyz mileteke bindest heman demî de mileteke zeîf e jî. Wê de hiqûq weke çekeke mirov dikare kar bîne an jî ew nav civata nav dewletî de çi valeyetî heye, lehê Kurda çi heye mirov fêm bike. Ji bo wê her em ser va mesela esas berê de me xebat kiribî. Piştî wê me rêk dît ji xwe re. Yani me got ku rê çi ye weke usul. Tabii ev dewama ev dawa vekirî jî ew jî belkî şopan dibe. Hinek rojname Tirka nivîskarên gelek kesan nivîs nivîstineka yani acizî goya ev ev tij jî kir me digoye bibe yê Kurd heqê xwe bixwazin. Hineka jî digotin yani weke ku bêjin ev usula hiqûqê jî nizanin esas. Wî şeklî nîzik bî. Va tişta dibêje muhim e. Yani ew minaqeşe nav Tirka de jî esas girîng bûn. Îcar me usulek peyda kir. Me got ku Lozan çi binpê kiriye, çi çi mafê Kurda binpê kiriye dema Lozan hatiye imzekirin? Mafê Kurda ya çarenûsiya esas hatiye binpêkirin. Yani li vir li vir xalekê ez dixwazim mafê çarenûsî di kîja xalê peymana Lozanê de heye. Bele işte problem ew e. Wê de binêre kek Mîrza me dîlekça xwe de jî esas me ev anî ziman. Dema peymana Lozan hatiye imzekirin ne Lozan tine hatiye çêkirin. Peymanek gel Almanya hatiye çêkirin. Peymanek yani li gel Yunanistan hatiye çêkirin. Yani ew devletên têkçûyî yê serketî peymana aşitiye çêkirine. Wê de de jî wî demî jî mafê çarenûsî aktuel bû. Yani esas dihat wa sala jî dihat karanîn. Me ev tişta ev pirsa te me ev çerçeve dilekçe de esas esas zanê ji ku tê ev pirsa tê bîra min ji Sewrê û û Lozanê mesela Kurd wextekî digotin em Sewra xwe dixwazin mîna ku çawa di Sewrê de behs kiribe ku mafê Kurda dê were dayîn û di Lozanê de tune çima behsa Lozanê nakin çima behsa Sewrê dikin belê. Belê ez ê bem ser wê. Îcar wê de te dît her miletek Mesela gelek piştî şerê cîhanê yekemîn li gel va peymana gelek devletê nû hatin damezrandin. Hûn dizanî Polonya weke ku peymaneke vî rengî hat damezrandin weke devlet mafê çarenûsî karanî. Devletê Ereba rê ber we vebû ku serî de bîn man de piştî wê jî bîn devlete serbixwe taybetî piştî şerê cîhanê duyem. Yani ew rêya devletbûnê bû esas wê pêvajoyê de derket. Lê Lozanê mesela qedera me jî hat munaqeşekirin yani esas ew e jî lê Kurd pê nûner bîn yani Kurd weke miletekê dema hidûd hatin tayînkirin Kurda pê nûner hêliştin. Pê gotin hêliştin. Pê ew derfet û alawên bikarin mafê xwe, hiqûqê xwe biparêzin hêliştin. Yani Kurd li wê mudaxale kirin bes ewana rê nedan ku. Bele nokteyeke ye Kek Mîrza vêde gelek muhim e. Berî Lozanê Mustafa Kemal û demê Lozanê bi xwe de dema ew gengeşî tê domkirin Mustafa Kemal û İsmet İnönü tişna dibêjin. Aslında tarîfekê dikin. Tarîfeke qismen hiqûqê jî dikin. Çi dibêjin? Bêjin dema me devleta Tirkiye devleteke nû me ava kir me damezrand mafê Kurda jî yê hebin. Yani mafê Kurda û Tirka esas yê weke hev bin. Yê hev re rêve bibin. Çi mafê Tirka weke milet hebe heman demî yê Kurda jî hebe. İsmet İnönü vê Lozanê de dibêje zaptê Lozanê de jî hene. Yani û dibêje tiştek dî bêje bêje nûnerê Kurda Lord Curzon îtiraza wî dike ser mesela Musa. Bêje tu sernavê Kurda jî daxilî lê çi eleqa te Kurda nînin tu ne nûnerê Kurdayî vir. Bêje çi ez ne nûnerê Kurda me? Parlamena Enqere de nûnerê Kurda parlamena Enqere ye. Parlamena Enqere de em û Kurd em hev re rêve dibî û mafê Tirka çi hebe yê Kurda jî ew e. Û piştî nû jî wisa be. Esas ev tarîfeke dibêjin mafê çarenûsî yê navxwe. Mafê çarenûsî ya navxwe tarîfa wê dike. İsmet İnönü jî Mustafa Kemal jî. Yani çi ye? Hem mafên wê kolektif yê miletbûnê yani weke zaman û çand û Lê eva eva bûyê avay nakeve nav zebta. Libe? Eva bûyê avay nakeve nav nivîsî û nav zebtê. Na zapta de heye, zapta de dibêje İsmet İnönü zaptê Lozanê de heye. Bêje Enqere nûnerîtiya Kurda jî dike, em ê vê devletê hev re bimeşînê, Tirka çi hebe Kurda jî ew heye. Yani weke milet. Lê piştî wê yani ev tarîfeke mafê çarenûsî ya navxwe ye li gor min çerçeveyekê datîne. Lê piştî wê ser sûza xwe nasekinin. Piştî Cumhuriyet tê damezrandin yani Kurda tine dihesibînin. Bu xwe kanûneke bingehîn, destûra bingehîn çê dikin, bêjine ku her kes Tirk e û dijî Kurda weke te jî serî de anî ziman dijî Kurda şerekê dest pê dikin. Şerê îmhakirinê didin destpêkirin heta îro jî. Vêde yani diyar e ku mafê çarenûsî yê Kurda ev tiştek diye bî tu ketî navbeyê de me ew ji bîr kir. Tarîfa nûnerîtiya siyasî jî dike ew tiştek gelek muhim e. Yani mesela pêvajoya prosa biryarstandinê de divê ew milet jî cih bigire. Yani dema dema bû Diyarbekir meseleyek hebe divê Kurd wê proseyê de cih bigirin. Dema petrola Şirneq û Batmanê derkeve divê Kurd xweyîsûz bin. An ser mesela perwerdê xweyîsûz bin. Yani pêvajoya biryardayînê siyasî de Kurd jî tê de cih bigirin. Mustafa Kemal û İsmet İnönü ve tarîfê jî dike. Paşa ser wê nasekinin ser sûza xwe. Ev esas binpêkirinek e. Yani binpêkirinek e. İddiaya me ew bû ku Lozanê dema Lozan hat imzekirin Kurd bê maf hat hêliştin yani mafê kolektif, mafê çarenûsî nedanowa û ev tarîx û ew dîlekça me dayî serî de tabî dixene dawa bê vekirin divê kiryareke be. Ew kiryareke îdarî hebe. Me jî berê xwe da berpirsiyar kî ye? Serokê Rêveberiya Tirkiyeyê. Ew jî kî ye? Serokkomarî Me dîlekçe Serokkomariya Tirkiye re nivîst. Dîlekçeyeke piçeke dirêj jî bû. Ev pêvajoya Cumhuriyetê û Lozanê û damezrandin heta îro. Me got ku piştî wê me got ev e piştî vê rewşê piştî vê rewşê Kurd mafê xwe yê çarenûsî yê navxwe kar naynin, mafên xwe yê netewîbûnê kar nikarin kar bînin, hewe nehiştiye. Piştî vê deqê şûn de ji Kurda re mafê çarenûsî yê derve yani biye mecburiyetek. Ew çi ye? Yani mafê devletbûnê esas, mafê cudabûnê. Divê Kurd bi xwe biryara xwe bidin. Em cuda dibî an ne. Ji bo wê jî kerema xwe Serokkomariya Tirkiye re me got îdara we bila tedbîrê wê bistîne çi pêwîst e qanûnî û pratîkî cihbicih bike. Yani em mecbûr bî vê talebê şiwa bikî. Qene pêvajoya hiqûqê dadgeriyê dest pê bike. Serokkomariya Tirkiye bersiva me neda. Yani ew demeke sê roja de divê bersiv bide, bersiv neda. Piştî wê me dawa mehkema îdarê vekir. Doz ket mehkema îdarê Enqere şeşê. Ew dîlekçeyeke jî ser malpera diya Kurdê heye. Yani ew. Havalên temaşeyê me dikin piçeke wext bidin û wê dîlekçê bixwînin hem tirkî hem kurdî hem jî îngilîzî heye havalên diya kurdê vergerandine îngilîzî jî bixwînin yê baş bê. Ew e wê de argûmanê hiqûqê hemî yanî demeke dirêj em serxebitî argûmanê hiqûqê hemî me cibicih kir di akademîsyenê kurda asta profesor de. Piştî me dîlekçe amade kir wa jî xwend wa jî nêrîn û fikrê xwe gotin. Piştî wê me doz vekir. Yanî di profesorê hiqûqê jî yê kurda wekê bêjê wa jî nêrîn û fikrê xwe gotin û okey dan dîlekça me em bêjî. Piştî wê me doz vekir. Mehkema îdareyê ya Enqere ya şeşemîn biryareke enteresan da piştî dozê. Çi biryar da? Got ku ev taleb dijî destûra bingehîn ya Tirkiyeyê xalê her çar xalê serî de û dijî serweriya hebûna uniter ya Tirkiyeyê û tiştek dî balkêştir got ku nav sinûrên Tirkiyeyê serwerî de sinûrên serwerî yê Tirkiyeyê de Ti organ nînin ku biryarê bide derheqa mafê çarenûsî yê Kurda de. Ew tişteke gelek enteresan e. Yani ew biryara xwe de ev cümle jî karanî. Piştî wê tabî me îstinaf kir, bir temîzê me bir mehkema îstinafê. Hingê serokkomarî bersiv da. Yani wa jî dîlekça xwe şand ji bo mehkemê. Ew jî ku got ku biryara mehkeme rast e, baş e red kiriye. Yani tişteke usulî cê bi cê kir. Biryara îstinafê jî heman rengî derket ku ev biryar rast e û biryar qetî kir. Yani dema biryar qetî tê wê maneyê ku êdî tu nikarî biçî daniştayê jî nikarî biçî mehkema bilind jî rêyên navxwe yê dadwerî li Tirkiye xilas kirin. Piştî wê deqê jî me hazirî kirin me dîsa dîlekçeyeke nû ser argûmanê xwe me amade kir ji bo Komîta Mafê Mirova ya Netewê Yekbûyî. Îcar wê de ez bêjim ev argûmanê henê hemî me dîsa anî ziman. Hûn jî dizanî Keke Mîrza her mehkemeyeke navdewletî li ser esasê peymanekê kar dike. Mesela mehkema mafê mirova ya Ewropa li ser peymana peymanê mafê mirova ya Ewropa dixebite û hatiye damezrandin jî piştî wê dixebite. Mesela mehkema Cezaya navdewletî ser peymana Romayê an statûya Romayê hatiye damezrandin. Esas wê peymanê, wê statûyê berçav digire. Komîta Mafê Mirovayê Netewê Yekbûyî jî ser peymanê mafên medenî û siyasî yê navdewletî esas digire û biryarê xwe jî ser wê dide. Yanî dinêrê ku ew dewletên teref ev peyman binpê kiriye an ne. Me serîlêdana xwe de ser pênc xala, xalê vê peymanê serîlêdan kir. Me got yek mafê Kurda ev pêvajo tabî me dîsa got mafê Kurda yê çarenûsî hatiye binpêkirin ev e sedsala divê Kurd vî mafî kar bînin Kurd ser dewlûmendiyê xwe yê bin erdî jê istifade nakin berjewendî nabînin. Madde dudu pê şert û merc divê ev peyman pê karanîn neyê binpêkirin. Me got Tirkiye ev peyman binpê kiriye. Madde duê jî me got binpêkirine. Madde 25ê tevlbûna siyasetê, jiyana siyasî ye. Yani esas mafê ser mafê demokrasiyê ye. Me got ev jî hatiye binpêkirin. Çi hatiye binpêkirin? Kurdistan, Bakurê Kurdistanê damezrandina Tirkiye heta îro pê pergeleke asayî nehatiye rêvebirin. Her şertên û pergelên awarte hatiye meşandin. Yani çi? Mesela umumî müfettişî, sıkı yönetim, olağanüstü hal îro jî pergela qayyûma heye. Yani belediye xelk diçin ji xwe re reîs belediyeke tilbijêrin ew pê biryareke îdarî wî serokê şarederiyê ji wezîfe distîne memûreke xwe datîne. Me ev jî esas girt. Me got xala 25 jî hatiye binpêkirin. Xala 26ê pêşberê hiqûqê wekevî ye. Yanî pêşberê dadwerî ye esas wekevî ye û qedexekirina ayrımcılık yani diskriminasyonê ye. Şev cuda kirin belê. Belê şev cuda kirin e. Madda 27 esas mühim e li gor min. Ew e jî mafên çandî yê mileta ye an jî mafên kêmnetewa. Ew e çi xwe digire? Mesela ziman, kulturî û dîroka hebûneke miletekê xwe pêş de bibe. Bikare xwe hem xwe biparêze hem jî xwe pêş de bibe. Ew devletên imze kirîn peyman mecbûr in ki mecbûr in yani asîmîlasyon nekin. Bilî asîmîlasyonê nekirin jî divê wo şert û merca çêkin pê qeynaxê xwe, pê bütçeyê xwe, pê derfetên devletê bikare ew milet xwe biparêze û pêş de bibe. Me got ev jî hatiye binpêkirin. Mesela ziman, mesela çand gelek nimûne me da. Belê. Belê vê dest tişteke bêjim. Li gor min ez ê vê bêjim û xelas bikim gotine belim ji bo te û keke xwe Ednan. Gor me vê de tişteke ye. Em baş dizanîne ku û îştihadê komîte jî berçav in. Me ewa ser wa jî xebat kir, lêkolîn me kir. Komîte ser madda yekê rasterast yanî nika bêje Kurd bila mafê çarenûsî kar bînin û devleteke çêkin. Lê biryarê wê îştihadê wê de derketine ku heta îro madda yekê yanî mafê çarenûsî esas bigire û li ser wê perspektîfê biryar bide ku bêje xala 27, 25, 26 hatiye binpêkirin Tirkiye mehkûm bike ser wê. Û hinek heqê Kurda jî teslîm bike yani tu dizanî Kek Mîrza ev e mehkeme ne. Yani dezgehê hiqûqê ne. Ew e mecbûr in hinek nirxandin û şîrova bikin. Yani ew rewşa Kurda ya îro heta tarîxê heta îro ez dibêjim ew e lehê Kurda yê biryar derkeve. Şansa me gelek zêde ye ku biryareke lehê me de derkeve nava halê. Ew jî girîng dibînim. Çünkü çima girîng e? Cara ewil e erê weke te jî anî ziman keke me Ednan jî Kurda yani ne bes Kurdê diaspora me bes ne û Kurdê welat jî û Kurdên diasporayê jî ye her çar parçeyê jî gelek bedel dane, gelek tekoşîn dane. Her Kurdeke êş û elem kişandiye. Lê cara yekê ye ji bo mafên kolektîf yani binê wê dubare dikim mafên kolektîf Kurd cara yekemîn e diçe dezgeheke mehkemeyeke nav devletî. Yani erê Kurd diçû mehkeme mafê mirovê Ewropa lê bes ew ji bo tişte şexsî bin. Yani yek hatibe girtin, yek hatibe kuştin, ew tişt dera he. Lê ev ji bo mafên kolektîf e. Yani ji bo mafên çarenûsî ye, ji bo mafên kulturî ye, ji bo mafên zimanî ye, ji bo mafê siyasetkirinê ye. Ew ji bo wê gelek girîng e û ji bo spasiya diya Kurdê jî dikim. Hem sernavê xwe hem jî sernavê Kek Rıdvan Dalmış. Yani ew jî bûn sedem ku em jî bî parçeyeke vê pêvajoyê ji bo me şeref e. Spas. Belê gelek spas dîsa ez ê niha dîsa behsa ewkê hiqûqî bikim wextê ku meriv peymanên Lozanê dixwîne di peymanên Lozanê de behsa eqliyeta nake behsa ola dike. Dibe olê ne misilman dikarin ola xwe bicî bînin, dikarin zimanê xwe bicî bînin, dikarin nizanim hemî tiştê xwe bicî bînin bê şert û bê merc û dewlet jî dê piştgiriya vana bike. Di vir de di vir de Kurd wek olekî ku ne misilman e nayê dîtin. Kurd wek misilman û wek Tirkiyê tê hesibandin. Ji bo wî jî Kurd di nav wan peymana de çawa hene yanî ku dibêje behsa olê ol û zimanê xwe li ser ola zimana tespît dike, li ser eqliyeta nîne, li ser welata nîne, li ser bêjim ewkê nîjada nîne, bes li ser ola peymana şîrove dike û mafa jî wisa dide wana. Îca di vir de di vir de mafê Kurda ku misilman in di ku de diçe. Yani hûn di vir de astengî dibînin ji bo ji bo dozê sibê ji bo sibê rojê. Kek Mîrza va roja xanimeke akademîsyen re jî gelek hêja û gelek zana. Me piçeke ser wê axivî. Yani ez weke wê nafikirim. Mesela ew dibêje ji bo Kurda ye jî xala 38 û 39ê. Di encamê de min tiştek got, min got yanî erê bila weke we jî be, yanî ez fikra we rast be jî Kurda re niho tiştek nînin dest bikeve. Çunku çima keke Mîrza ew xala 39ê tiştê tê de jimartîn çi ye? Mafê matbuatê ye. Yanî Kurdî kitab bên çap kirin, ne wisa zimanê xwe de kitab bên çap kirin, mehkema de zimanê xwe de bikarî biaxivî. Yanî Tirkiye îro ev hemî esas nas kirine. Yanî ew wekê ku mijarek, babetek ya mehkemê an ya dozeke nemaye. Ew xala sûne. Lê ema weke bû xelk temaşe dikin, ez fikrê xwe jî ser wê bêjim. Dema ev tişta te gotî dihat minaqeşekirin, dizanî Tirk yani ev eş Osmaniyê tên dibêjin lêştûkê we ecêb in. Rizanûr berpirsiyarê komîteyê kêmnetewa bî. Yani ew xalê tu behsê dikî, nûnerê Tirkiye bî. Gor min İsmet İnönü û Mustafa Kemal we jî baş dizanî ku Rizanûr zelameke çi nîjadperest e yê jûr ve mesele veke. Dema ev minaqeşe dest pê dike Rizanûr wê komîtê de rasterast dibêje Tirkiye herkes Tirk e. Yani kêmnetew nînin yani tiştek wisa nînin. Em hemû reş xwe Tirkî. Û ev minaqeşa kêmnetewî jî pêwîst nake û ez vê jî weke heqaret qebûl dikim. Yani gengeşî wisa derdikeve. Îca piştî wê meselê tînin weke te jî gotî cenabê te anî ziman mesele xeyrî muslim û muslim. Yani dibêje İsmet İnönü tê wê civînê dibêje em ê weke xeyrî muslima kemnetew qebûl bike yê Misliman em nayêxîn nava vê êdiyê de. Tabî ser wê jî gengeşî hene dibêjin ew nehatiye qebûlkirin û şîrovekirina wê xalê de. Lê weke min gotî wisa jî bê ser we xala Kurd çi tiştek nemaye dest bixin. Yani tişteke zêde êdî nînin. Esas ev peymanên piştî 45ê hatî tiştek dî jî heye kek Mîrza ez wê jî bêjim. Huquqê de tiştek heye tedî huquqa navxwe jî wisa ye. Kanûn şûnda naçin. Yani her pêş de ye. Mesela te sûcek kiriye dema te ew sûc kirî dema te ew kiryar kirî ne sûc e piştî wê du sala kanûnek derketiye bûye sûc. Hêdî ti kes nika te bigire. Belê. Navdewletî de jî ev heye. Lê îstîsnayeke ye. İstisna wê çi ye? İstisna wê jê re dibêjin jus cogens. Jus cogens yani qayde mezin. Yani huquqa Romaya heta nû tên. Bu numune bêjim du devlet peymanekê bikin ji bo koletiyê. Yani ji bo ticareta kula, kula bikirin bifroşin. Peyman kirine, peymaneke navdewletiye rast e. Lê piştî qedexekirina ticareta koletiyê weke jus cogens hat qebûl kirin huquqa navdewletî de ew peyman betal dibe. Yani ev numuneyeke ekstrem e. Îcar îro ber û tişteke vediçe huquqa navdewletî mafê çarenûsî jî mafê çarenûsî jî weke jus cogens bê qebûl kirin. Yani weke jus cogens bê qebûl kirin ew peymana Lozan û ew hudûdê diyar kirî zanî mirov weke argûman yani nekare bide qebûl kirin jî lê argûmantek heye ku tu bêjî mafê çarenûsî jus cogens e. Ev peyman erê rast e berî 100 sala hatiye imze kirin û ev jus mesela jus cogensê jî jus cogensê jî 69 peymana Viyanayê de hatiye imze kirin. Yani ew kese mesela peymana dijî koletiyê, dijî mirovayiyê, dijî jiyana insana bixe xeteriyê de mafê çarenûsî gelek tişt nav vê de. Yani ne gelek tişt tişte sınırdar nav de ne. İcam iddiaya ke me jî ew wisa ye em dibêjî mafê çarenûsî jî jus cogens e. Peymana Lozanê ev bin pê kiriye. Her çi qas jî Lozan berî 100 sala jî hatibe imze kirin dijî jus cogensê ye. Dibe ev wekê ku tine bê hesab kirin ser hesabê Kurda yani aliyê Kurda be. Belê keko qusirê nenêrim gelek. Ne ez ê car din werim ba te. Ez ê car din pirsê min hene. Ez ê car din werim ba te. Birêz Adnan Ağacan. Me pêvajoya dadgehiyê xeber da em niha dizanin ku merhele li ku ye lê esas ji bo min ya jî ji bo bînerên Çarpel Medyayê. Eva giring e ka ji vê pê de dibe hûn wek Diya Kurd çi bikin? Hûnê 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 çi bikin? Ji bo vî çi pêngavê we hene û û di van pêngava de ji der û dorê xwe hûn çi dixwazin? Belê. Spas dikim Kek Mirza. Pêvajo dest pê kiriye. Pêvajoyek pêvajo hiqûqî ye elbetekî karê parêzeran e, karê dispûran e ne. Yani ne karê min e ku ez vê pêvajoyê li dadgehê de bişopînim. Ev karê kek Hişyar e û gerek parêzerên dî ye. Lê wek Diya Kurd me Beyanek belav kir, daxuyanek belav kir. Bi îngilîzî derketiye, kurdî û tirkî û zimanên dî jî em ne çap dikin û belav dikin. Di vê daxuyaniyê de em vê daxwazê dikin. Ev pêvajoya ne tenê pêvajoya diya Kurdê ye. Ev pêvajoya ne tenê pêvajoya Kurdên diaspora ye. Ev pêvajoya ya 50 milyon Kurdên cîhanê ye. Ji bo wê pêwîstî bi alîkariyê heye. Ev alîkarî alîkariyeke medenî ye, hiqûqî ye, siyasî ye, civakî ye, aborî ye. Di vê pêvajoyê de elbetekî min carekê yani piştî ev pêvajoyê dest pê kir yanî Mehkema Mafê Mirovan qebûl kirî û nimare dayî camêrekê nivîstîbû ma çima tenê diya kurd bixwe kete propaganda ma kes dî nîne li gel wan bike. Kesên dî jî hene. Me ew daxwazê jî kiriye me ev hewle da wextê xwe da. Li gel yek grûbeke naxwazim navê kesê kesê nav bikim civînekê de me daxwaz kir ku piştevaniya vê pêvajoyê bikin. Gotin xeletiyekî gelek mezin e ji ber ku eger em hewlekê wiha bideyn sibê dewleta Tirk dê daxwaza mîsakî mîllî bike, dê daxwaza Kerkûk û Mûsilê bike. Em ê wê gavê çi bikin? Ha berjewendiyên hizbî, berjewendiyên şexsî hinde car dikevine pêşiya berjewendiyên neteweyî. Divê em vê astê de derbas bîn. Tiştê ku avantaja diya Kurd û gelek Rêxistin dîn diaspora eve ye. Ew xebatên ku li welat an tiştên ku li welat nikarin bêne gotin, lêre şên bêne gotin. Me mecal heye. Destê me dirêjtir e, zimanê me jî dirêjtir e. Em dikarin vê bikin. Belkî peywendiyên siyasî rê nedene hindek kesan, hindek rêxistinan, hindek saziyan ku li welat hewl bidin. Lê lêre ew mecal heye. Divê piştevaniya vê bête kirin. Me niyet heye Çend car berîn goj me xise yanî hedef yek hedef ev e ku tunekirina peymana Lozanê ye. Aya aliyê hiqûqî dê bibe nibe nazan bes aliyê siyasî hedefa me tunekirina vê peymanê ye. Hindî ev peymana hebîtin nîrê koletiyê li ser stahê me dê her bimîne. Û lê nemana wê ew karê hiqûqçiyan e, hiqûqzanan e, parêzeran e, ew ê jî baştir dizanin. Lê em ê pêvajoya xwe dewam bikin wê. Û ya duwê jî me gelek car behs kiriye, me daxwaz jî kiriye, em dewletên garantor Ji van e taybeten Îngiltere, Fransa û Îtalya yê ku berbiçav in. Japonya em nizanim çima çi îşê wê dir hebûye an Yunan çima hingê îmza kiriye yan Romanya çi bû çi nebû hingê. Lê her çend ew dewletên garantor yanî hedefek jî me ew e dadgeriyekî dijî wan vekeyn. Erkê tom bîne bîra wan. We xiyanet li vi miletê kir, we zulm li vi miletê kir, we miletekê xistin bin nîrê dagirkeriyê. Hûn li qewlê xwe derneketin, xwedî derneketin. Îro ey wek însan erkê we ye ku hûn mafê gelê Kurd biparêzin. Nimûne lê gelekên Yani 50 zarokên Grunlandî 50 sal berî ne Danmarkê înan dibû ku asîmîle biketin. Heta vê govekê 50 caran serok wezîrên Danmarka, wezîrên Danmarka mala malbata kraliyetê daxwaza lêborînê kirine. Almanya belkî çendîn car bo asta serok yani aytirê wan serok komar û serok wezîr û wezaret û gelek astendî daxwaza lêborînê ji cuhiyan kirine ji ber holokostê. Ev nimûne dünyayê gelek in belkî kêkşîra van hemiyan baş Belê birêz belê birêz Adnan ez dixwazim Efû ez dixwazim bînerê me Viya bibihîsin ka dê ji vî pê de diya Kurd çi çalakiya li ser vî peymanê bike. Yani hûn ê xelqê bicivînin, hûn ê siyasetmedara bicivînin, hûn ê li welatan li welatan komîsyona ji kesên wî welatî demokratên wî welatî cê bikin ya jî hûn ê hûn ê ji hemî perçeyên Kurdistanê kesa bînin ba hev ji bo vî lijneyekî çê bikin. Yani ez dixwazim wana hîn bibin ku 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 bînerê me bînerê me wan tişta bibihîsin ka bizanin ka hûn ê çi bikin. Di çivîna komîte de biryar daye ku taybeten du kom bêne damezandin. Yek li welat, yek jî li diaspora. Li diaspora însanên bispor, akademisyen, zana bi komekê de berhev bikin bo piştpaniya vê pêvajoyê. Pêvajo bi destê parêzeran rê ve diçe lê piştîvanî jî bi hemû aliyan de em vê daxwaz dikin. Em bi vê hewlên me kampanyayek dest pê kiriye, em ê vê kampanyayê berfirehtir bikin. Ev nama ku em daxîna me nivîsî hem ji bo hemû hêzên siyasî ye, ji bo komelan e, ji bo federasyonan e, ji bo şexsiyetan e, ji bo akademî bo hemiyan e. Em ê vê daxwaz alîkariyê bikin. Heta vê gavê çend cihan daxwaz hatiye, daxwaza piştvanî hatiye ku çawa piştvanî bête kirin. Em ser wê dixebitîn hev komek yanî rêxistinek saziyek bête avakirin bi rêya akademiyekê bîtin an bi rêya dezgehek dibîtin ev piştvanî li wêrekê kom bibin. Yani ew kesên ku dixwazin alîkarî bikin kom bibin. Heman tişt em dixwazin li welat jî ev hewla bête dayîn bi alîkariya siyasetmedaran, alîkariya bisporan, akademisyanan grûbek yani bîroyeke hiqûqê eger ez bikarim eger rast bikim vê gavê bîroyeke hiqûq bête damezrandin. Lê ev pêvajoya taze dest pê kiriye û yani pêvajoya taze dest pê nekiriye ev asta duwê ye ku em gehiştine vê de û du vê rê çawa yani mehkemeyê çi biryar bide nede lê ev xebate divê bi wişek berdewam bîtin. Eger Xwedê giravê eger xebate yani bersiveke negatîv jî derket ji mehkema mafê mirovan de ya FNê ya miletan mafê me îtirazê lazim hebe de em vê vê pêwojê berdewam bikin. Li wê nesîn bê yan me ewan red kir xilasî şê me qediyan mala xwe ji nexwarê ne. Ev e dest pê kê ve dê he berdewam be. Lê daxwaza me ji hemû siyasetmedaran û heta vê gavê bijim çivê Mustafa Kek Mustafa Şerîkî ya ku ez pê zanim piştevaniya bi tevavî diyar kiriye bo vê lê guhê min li ser çavê me lê hemû partiyên min siyasî Kurdistanî ewên Kurdistanî evê wek wezîfe ser xwe bizanin û pêvajiyê piştevaniya vê pêvajoyê bikin. Hemû rêxistinên diaspora evê wek wezîfa xwe bibînin. Ne ku tenê diya Kurd e. Diya Kurd partiyekê siyasî ne. Diya Kurd grûbeke dewlemendan nîne. Diya Kurd nizanim komeleke ji hezkeran nîne. Diya Kurd diaspora Kurdên Kurdistanî ne. Hemû kes ne şert e la bê bin banê diya Kurdî de cih bigirtin lê dikare bi aliyê xwe ve bi asta xwe de çi cih be, çi aborî bîtin, çi civakî bîtin, çi hiqûqî bîtin piştvaniyê xwe derbirîtin. Em dixwazin vê van du koman organize bikin bi şeklekî bi navekî. Belê pirsekî pirsekî din di nav van du koman de hûn difikirin ku ji wan kesên demokratên dewletên Ewropa ya jî dewletên ku Kurd lê ne ku biçin wana jî tevê van ya jî hiqûqnasê ku tê de ne ji ji bêjin ê Danimarka û ê Almanya û ê Swêdê û ê Îngiltere û ê nizanim Japon û nizanim Amerîka ku wana jî bixine nav vî çalakî hewlekî we wisa daxwazekî we wisa jî heye. Daxwazek me hebe, hîviyek me heye, xebatek me ji bo alda heye. Em peywendî li gel dostên Kurdan, hevalên Kurdan yên çi hiqûqnas bin, çi siyasetmedar bin, çi her çi astê da bin, asta civakî da bin, em peywendî li gel wan danên, ewan bala wan biçine ser vê piştevaniya wan bigirîn. Ev hedefa me ye ya taybeten ya diaspora ne tenê ji bo Kurdan lê ji bo dostên Kurdan. Taybeten em giraniyekî mezin bidin ser wê, em vê hewlê bidin, navê hewlê danin jî vê gavê. Belê gelek spas ez werim ba rêzdar Hişyar em ewkê hiqûqî car din biaxivin dikare ku cenabê te got ku ewkekî bêjin karekî neheqiyekî ku du sal berê hatibe kirin ya jî cînayetekî hatibe kirin ew kes. Ew lê du salên şûnda qanûnekî derkeve ku ku wî azad bike û êdî ew ji ewkê xwe azad e nayê darizandin. Niha em bêjin rast e di sed salê peymana Lozanê de Tirkiye zilmê van zilmê ku cenabê we behs kir hemiya ew kir kir lê îro îro ku bêje wela ji xwe peymana Lozanê fiîlî ji ortê rabiye êdî tu ewkekî girêdanekî peymana Lozanê nîne ji bo wî jî ev dawe ji bo me tiştekî ew nake di nav hiqûqa navnetewî de bersiva vî çi ye? Kek Mîrza bersiva vê pirsê esas meseleyeke siyasî ye. Çunku Lozan çi ye? Yanî ji bo Tirkiye Lozan çi ye? Divê em raçko bersiva wê pirsê bide. Lozan peymana damezrener ya Tirkiye ye. Yanî devleta Tirkiye ser wê peymanê hatiye damezrandin. Yanî devlet Komara Tirkiye hebûna xwe li Lozanê digire. Yani çünkü zaten piştî wê ew hidûdên û hatî dayîn yani erê mesela Musul 26 ya Başûr 26 hatiye qebûl kirin ya Rojava ya Sûrî yani 1920 peymana Enqere lê Lozanê de ew hatiye pesendkirin ya Rojhilat jî keke me Ednan ji xwe got ew tişteke diye berê wê bi lê yani hebûna xwe ev devlet ser Lozanê xwe digire. Yani wekî huquqa navdewletî Lozan peymaneke serdest e no. Yani aktîv e û rêve diçe. Îcar wekî kek Ednan jî gotî dubare dikim hem alî huqûqê ve hem jî alî siyasiyê ve siyasetê ve divê em dijî vê peymanê bitekoşin. Çünkü esas ew peymana mafê me mafên weke netewî ji nava halê rakirî an jî rakirina mafê miletê Kurd qetî kirî qetî kirî peymana Lozan e. Yani ev jî min tiştek ez dîsa wê dubare bikim. Erê huquqê de çi şûnde naçin mesela ew qanûn şûnde rêve naçin peymanê navdewletî jî esas şûnde naçin. Lê piştî peymana Viyanayê 1969 ew mesela jus cogensê yani eger gor men gor mafê çarenûsî jî wisa ye gelek huquqnasê dinyayê de jî wisa dibînin zaten. Binpêkirina mafê çarenûsî jus cogens e yani emreke gelek mezin e yani weke ku bêjî destûra destûra bingehîn ya huquqa navdewletî ye. Yani peyman eger qanûn bin jus cogens jus cogens weke qaîdeyê destûra bingehîn e. Yani ew hatiye binpêkirin divê ev tekoşîn bidûme lê mesele neeftine ye. Yani kek Ednan gotina xwe de got got ku divê em ofîseke, komeleyeke, dezgeheke daîmî hebe. Yani hem nava welat hem derveyê welat. Çünkü tejî mijarê Kurda hene divê ev bên platformên siyasî yên navdewletî de û huquqî yani berdestê mehkema divê bên wedê bên münaqeşekirin. Mixabin gelek mesele me me nebirine va platforma yani mehkeme navdewletî. Gelek diyar e ku mafê perwerdeyê ziman yê Kurdî bu nimûne ez vê dibêjim Keke Mîrza ev e binpêkirina gelek peymana ye. Mijara mijara dawa ye, mijara mehkemekirinê ye. Yani divê em doza vê bikî. Yani tişteke basît bêjim, wê rojê ji ez dîsa jî bêjim. Yani ev mesela paskûviya dahiyê Kurda mijara mijara dadweriyê ye mehkema çünkü çima paskûvî ez vê tişta tişteke ekstrem dibêjim weke nimûne paskûvî parçeyeke çanda Kurdî ye. Yani tu biçî berî hezar sala jî û her paskûvî çanda Kurdî de tu herî Dêrsimê jî, tu herî Botan jî, tu herî Berzan jî her deverê Kurdistanê paskûvî muqeddesiyeteke we heye. Yani pîroz e ji bo Kurda. Lê Tirk dixwazin paskûviyê me jî têk bibin. Misal yani agir dertêxin Cûdî, paskûviyê Cûdî tên kuştin. Yê Dêrsimê tên têkbirin. Yani ev mijar dahî esas divê em ser ve bixebitî. Yani aliyê hukûkê ve ji aliyê siyasetê ve jî ev tiştê em piçûk jî dibînî divê em ser bixebitî. Ez bi xwe Kek Mîrza yani serxwebûnxwaz im. Ez rasterast bêjim weke Kurdeke ez Kurdeke. Serxwebûnxwaz im, xwe antîkolonyalîst dibînim û sade sad ti şeklî jî ez qebûl nakim em û Tirk hev re bijîn. Lê kek Mîrza divê em tiştê biçûk jî bikî. Yanî em kêm nebînî, em nebêjî wellahî ev e tişteke biçûk e, em xwedî naderkevî. Wê de esas mihim perspektîf e. Perspektîfa te mezin be, tiştê biçûk jî dema tu bikî an jî va mijara hemî şika bixî mijaren doza, mijaren dawa yê destkeftin ji bo miletê me çêbe. Yanî ev xebatê wisa jî ez gelek mihim dibînim û mihim e jî esas girîng in jî ew fikra kek Ednan geleke mihim e ya diya Kurdê ji xwe re kirî biryar divê hem derve derweyê welat hem jî nava welat belkî her parçeyeke welat cida cida ofîs an komele yên hiqûqê bên damezrandin weke navendeke kar bînin ser va mijara bixebitin. Çunku me pirsgirêkek tenê nînin. Me pirsgirêkên dîrokî jî hene, me pirsgirêkên aktuel jî hene. Yani rojane dibin. Divê ev bi perspektîfa kurdwarî bê şopandin. Mesela diasporayê jî ew e ku va mijara, va problemên Kurda, kêşê Kurda, pirsgirêkê Kurda bibe qada navdewletî bide munaqeşekirin. Yani vê bikare bike. Wezîfa diasporayê jî ev e û yê welat jî û yê ji derve jî hev re hemahengiyê de kolektîf bikarin kar bînin. Ez dibêjim berjewendiyê Kurda re ye. Belê gelek spas. Ez dixwazim tiştek din ji we bipirsim. Ê we wek ewkê hiqûqê ku vê ewkê birêve dibin du hevalên hêja viya girtina ser xwe birêve dibin. Heta niha we daxwazekî ku ev bîro ya jî ev çalakî ya jî ev kara berfirehtir bibe bikeve qada navnetewî û kesên navnetewî jî ji kek Ednan pirsî min got ka hûn hiqûqnasên dewletên din ê biyanî û nizam çi. Gelek. Wek şexsî heta niha we ji diya Kurdî daxwaza tiştek wisa kiriye yan na? Me nekiriye lê tişteke wisa heye keko. Yani ev dozeke em pê re eleqedar dibî û em erê dozbîniya me ya havaletiya taybet jî heye lê esas ser vê dozê em dixebitî. Lê belê em sedem vê dozê gelek Kurdê hiqûqnas, akademîsyen ew ê Ewropa û yê beşê dîtir yê akademiyê re me peywendî danî. Ew e jî wisa difikirin. Yani ew heval jî dibêjin ku mesela hiqûqnas li Almanyayê üniversiteyekê de kar dike. Divê dezgehên daîmî hebin ji bo va tişta. Yani mesela dezgeheke me hebiya dema diya Kurde projeyeke wisa çêkirî pêwîst nedikir. Yani kek Mihemed min bigere û ez ser bifikirim û em munaqeşe bikî ew wê dezgehê yê ji xwe çêtirtir karê xwe bikira. Yani çunku ew amadeyê wê îşî ye ji bo wî karî hatiye damezrandin. Piştî nû jî gelek tişta de ew dezgeh eger bê damezrandin yê roleke baş bilîze lê kek Mîrza ne hêsan e. Yani rastî miletê me yani em Kurd mileteke gelek aliya ve em hêjarî yani îmkanê me derfetê me sinûrdar in. Yani hem divê ew kesên Ewropa bên organîze kirin hem yê nava welat de bên organîze kirin. Mesela aborî aliyekê ve meselên siyasî hene guwaş hene her kes belkî nexwaze tê de cih bigire an ew siyasetên dîtir êrîş lê bikin. Yani ne tiştê hêsan in lê dibe muheqeq bê Yani pêwîstiyeke. Bas kek miza gotina min ser vê yekê daxwaz elbetekê ez û tu jî û kekî jî jî em van tiştan bi dil û can dixwazîn. Lê daxwaza me tenê divê realîst bîtin bi gor qudreta me bîtin. Em hemû baş dan yani nimûneke gelek gelek zîndî me dît wextê bo referanduma serxwebûna Kurdistana Başûrê Kurdistanê hemû cîhanê li hemû cîhanê dijî Kurdan her wekî tişek pêkînandin. Yani ez baş dizanim li Danmarka li kongre konferanseke sosyal demokrat naysekî ji du parlamenterên ku xwedî biryarin li nav partiyê de an diyarin pirsî. Hîn bo vê referandumê çi dibêjin, piştvanî bikin an ne? Yek kelme ji devê wan derneket. Yani Lê kek Adnan, kek Adnan em dizanin ku dinya li gor menfaetê xwe, dewlet li gor menfaetê xwe tev digerin û wisa jî diaxivin. Lê di referandumê de 97% Kurd hemî Kurdên cîhanê Ez behsê Kurdistanê nakim. Ez behsê Kurdistanê dikim. Behsê Ewropa dikim. Erê erê ez ana dibêjim li Ewropa jî bi sedan kes em ava du roje dibihîsin ku piştgiriya vî biryarî dikin, piştgiriya vî çalakî dikin. Kek Mirza, resmî resmî çi dewletan nekir. Na na dewlet ya me ya me giringî bû me ya giring piştvaniyeke resmî ya dewletan e. An partiyên siyasî ne. An damûdezgehên fermî an medenî ne. Lê çi ji van e? Yani dijî Kurdan pêkhateyek hatiye li cîhanê. Tirsek dilê wan de heye. Ni bedbextiya me piştî salên nehwê dan muhara çespa terorîzmê li ser Kurdan xasma Kurdên Bakur hate dayîn. Em hêj êş û jana wê çespê dikêşîn. Yani hêj ew nerabûye. Ya dî jî dewletê yani dergeh dezgehên fermî partiyên siyasî zû bi zû newêrin xwe nêzîkî Kurdan bikin. Menfaetê wan yên aborî tê de hene. Yani wê çar mirîşka bifroşine Tirkiyê yan dê çekekî bifroşin yan tiştekî bide. Yani bazar bi wan gelek giringtir e ku 50 milyon Kurd bin nîrê dagirkeriyê danin. Ew ê dibînin şexsî belkî dilê wan jî pê têşe. Wextê ew alan Kurdî li berava Egê derket ew zarokî biçûk Angela Merkel gotî ez giriyam min got neviyê min jî dikare vê halê da be. Belê dilê wan bi wê şexsî têşe bi zarokekî biçûk ya wan kurdekî lê gava mesela bi siyaset herkes xwe paşve dide. Ev paşvedane divê ev e bêleşkîran. Em hewl bideyn Yani dostên Kurdan bi wan dest pê bikin, eger bikarin li her welatekî komîteyeke piştevaniya Kurdan ji li parlamentoyê û li derveyê parlamentoyê ava bikin, dostaniya Kurdan ava bikin, ev divê pêngava me ya yekemîn be. Belê li her çend caran ev hewla hatiye dayîn, lê hin dem partiyên siyasî dest têwerdan kirin, xirab kirin, nehêlandin. Îro em vê bikin, Em vê wek Kurdên Kurdistanê niştimanperwer bikin. Nehêlne hêviya partiyên siyasî. Çunkî partiyên siyasî belê mecbûr in ew amilê îqtidarê ne. Lê berjewendiyên wan yên hizbî gelê hindek caran dikevine pêşiya berjewendiyên neteweyî. Ez hêvîdar im em vê bazê derbas bikin. Ew kesên ku niştimanperwer welatparêz jî bibînin ku ev mesele ne mesela partiyekê ye, ne mesela beşekê ye, ne mesela Kekî Şer e, ne ya Adnan e, ne ya Mîrza ev e ya gelê Kurd e. Belê. Bi vê xwazin berê xwe bideynê. Belê bi dîtina min bi dîtina min diya Kurd dibê anha bes behsa vî projeyê bike ku di vî projeyê de bikaribe kesên Kurd, kesên pisporên Kurd û û ê ê navnetewî bikişîne nav vî projeyê bê ku behsa dijayetiya der û dora bike, bê ku behsa elbet wana hesab bike lê bê ku behsa dijayetiya wan bike dibê li ser wî kar bike, dibê li ser wî bixebite ku bikaribe der û dora li xwe bicivîne. Ez dixwazim pirsekî dawiyê ji kek hişyar bikim ku êdî em ê ewkê xwe jî bi dawî bînin. Birêz kek hişyar li di nav serê we de metirsî hene yan tune ne di vî dozî de? Yani Eger metirsiyê metirsiyê we hene metirsiyên şexsî yani Na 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 metirsiyên şexsî behs nakim. Em behsa şexsê xwe nakin. Em xwe di vî karî de ne. Metirsiyên çawa yani? Yani metirsiyên hiqûqî ê navnetewî me mesela Yani tekçûna dozê yani em tekçûna dozê ya jî ya jî ya jî helwestekî ji aliyên mesela İngilîza ve, ji aliyê Fransa ve, ji aliyê İtalya ve, Japonya ve ya jî derên din rabin li beramber wî li kêleka Tirka alakî bilind bikin bêjin mafê we tune ya jî em viya qebûl nakin ji xwe peymana Lozanê jî nemaye. Yani fiilî nemaye dikarin wisa jî bêjin. Belê. Ne yani ez bi xwe weke min nava axiftina xwe de ku esas li ser hin xala min ser bikevî. Yani ez tabi yani mirov nikare bêje wala sade sat ya encama ve doze ew be lê dema gor mirov vedike îştihada biryarên pêşiyan û ho erê belkî nebêjine ku wala. Mafê çarenûsî yê Kurda bila Kurd kar bînin. Yanî Tirkiye çêkê ku Kurd cida bibin an jî. Ew ne îşê vê dezgehê ye, vê organê. Lê ser vê perspektîfê dikare hinek dî xal. Çinku me ne dawa me ne ser vê xalê tinê. Erê esas ev e, yanî merkeza navenda dosyeyê ev e, lê hinek dî xal hene. Yanî ev e sed sal e zimanê Kurda tê asîmlekirin. Çanda Kurda tê tunekirin. Mesela beşdarbûna jiyana siyasî tê yanî ew îmkan nayê çêkirin ku Kurd beşdaran siyasetê bibin. Wa xala de ez bawerim û em ez jî Kek Ridvan jî wisa em gelek hêvîdarî ku em ê ser bikevî. Yani hêviya me ew e heta hêviyek dî jî ya me heye îşallah biryara xwe de her çiqas bêjin ku em nikarî bikevî vê meselê de lê dikarim bêjin Kurd mafê we yê çarenûsî dibe ku hebe lê em ser vê mijarê nika bersiv bidî yani nika biryar bidî. Lê ew xalên min gotî de îşallah em ê ser bikevîne. Ez hêvîdar im yani. Belê ez hinekî pirs jî hene ez dixwazim Belê kerem kerem. Ew pirsana bira bira hevalê rejiyê bînin werin ser ekranê ku em bikaribin bixwînin. Ez ji telefonê nikarim bixwînim. Belê Mehmet Nezîr Gelêrî pêşî silav û rêzê xwe dişeyîne û dibêje gelo piştê vê serlêdanê heger qîmeta mafê qimîta yanî ewkî mafê mirovan ya yekîtiya miletan bersivekî erênî bide bi rêbaza hiqûqî an bi rêbaza dîplomasî ji bon di qada yekîtiya miletan de bêne temsîlkirin nûnertî an çavdêrî ji bo miletê Kurd meriv Karib Ez pirs bi te gehişte pirsek muhim e. Belê. Awa hûn jî dizanî di milet netewê yekbûyî weke çavder endamê çavder in. Yanî Filîstînî ez ne şaş bim Sahraya Rojava. Batı Sahra dibêjin. Belê. Ewa her du çavder in. Zaten mafê we yê çarenûsî jî hatiye qebûlkirin. Aliyê netewê yekbûyî dibe. Yani yê Sahraya Rojava jî ya Filistînê jî dibêjim. Yani bes mesela Fas ve pratîze nake. Netewê yekbûyî jî her car dijî Fasê ser vê mijarê biryar distîne. Eger yani ew tişt gelek zehmet e tiştekeke Mehmet Nezîr dibêje tişteke gelek girîng e ya min jî Kurd divê ser wê bixebitin. Yani weş xwe re bixin armancek kêmasî. Yani piştî vê biryare tişteke wisa zehmet e nabit yani lê pengaveke girîng e. Yani eger Kurd baş bixebitin konjektura dinyayê jî musaîd bibe û Kurd jî va va xebata bêhtir bikin, girsetir bikin hem varê siyasî hem varê hiqûqî û hem varê dîplomasî dibe ku bigine lê ev biryar derkeve wisa muhim e kek Mihemed Nezîr. Yê cara yekê ji bo Bakur Kurdên Bakur dezgeheke netewê yekbûyî mehkemeyeke navdewletî mafên Kurdayê kolektîf yê bexsê bike. Yani yê heq bide. Ew tişteke gelek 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 girîng e. Belê. Belê. Çünkü gor anayasa Türkiye me ew nego serîlêdana xwe ya netewê yekbûyî mafê mirovan ser meseleyeke dijî sekinî Keke Mîrza ew destûra wan xala 66 û bingehê çünkü herkesî Tirk dihesibîne. Yani gor sîstema dinyayê jî got sîstema dinyayê de weke Kurdên Bakur û netewê yekbûyî de weke milet hîç te dokümana de nebûriye. Evraqa de nav weke nebûriye. Îca bêjin heqê Kurda yek kolektîf heye dezgeheke netewê yekbûyî Kek Mihemed Nezîr ew e muhim e lê ew tişta tu dibêjî daxwaza me hemiya ye îşallah Kurd baş bixebitin bigin vê armancê paşa jî bibin dewlet. Belê li welatê Ewropa biyaniyên Bakur heta niha jî wek Kurd nayên hesabkirin, wek Tirk tên hesabkirin. Pasportê wan de Belkî pêşiyayê veke. Belkî pêşiyayê veke hinek dera dibêjin Kurdên Tirkiye li hinekî bi piranî dibêjin Tirk. Xelqê Tirkiye. Ya jî xelqê Iraq ya jî xelqê Sûriye û filan û bêvan belê. Pirsiyar parêzerê wê pêvajê hemû Kurd in yan jî nasyonalîte din ji din jî hene li wê pêvajoyê de gelo Kek Ednan. Ji Ednan dipirse. Kek Ferhat ne parêzer vê gavê kek Hişyar û kek Ridwan e her ji Kurd in ji Bakurê Kurdistanê ne. Lê em daxwaz dikin em ê hewlekê bidin ku li diaspora jî çi li Danmarka be çi Swêd be Almanya be eger kesên wisa hebin ku bixwazin piştvaniyê bikin em ê hêviyê daxwazê ji wan jî bikin. Parêzerê vê gavê tenê Kurd in ji Bakurê Kurdistanê ne. Kek Ednan ez jî dixwazim tişteke bêjim erê weke fermî ez û Kek Ridvan parêzerê dosyeyê ne lê belkî dehan parêzera yanî hem nava welat dema me dest pê kirî îro jî hinek jî akademîsyenê hiqûqnas yanî akademîsyenên hiqûqnas yani ew jî parêzerin heman demî de ewa jî gelek gelek piştewanî kir û riya me hesan kirin yani beşdarê xebatê bîn yani hem ew dokuman xwendin îştihat şandin wa jî fikrê xwe gotin ku ev alî zeîf e ev alî tejî ye yani her gava me waviştî dehan parêzera yani her hal hinekinek jî bin carna hemiya hev re jî bin xebera wa jê çêbiye wa jî fikrê xwe gortine gora wê me şeklên davî dayîne eger Dîlekçê me ya esasî gava tu jî min got malpera di ya kurdê de heye. Yanî hem kurmancî heye, hem tirkî heye, hem jî îngilîzî heye. Birader zehmet bikin bixwînin, piçek wext bidin yê bibînin ku xebateke baş li ser hatiye kirin. Yanî ev tişte em axivî jî derwê wê yanî hem nimûne hem peymanên navdewletî hem îştihat û hem şîrove, şîrove hiqûqî, Akademiya Hiqûqa Navdewletî gelek referans wê dîlekçê de hene. Xebateke baş li ser hatiye kirin. Erê ez û Kek Ridvan bêhtir em xebitîne, parêzerên fermî jî em î, lê gelek havala jî piştewanî kiriye. Yani spasiya we jî dikim. Belê Kekî Şiyar Mehmet Ermiş dipirse dibê we ji baroyên bajarên Kurdistanê daxwazek tişte piştgiriyê kiriye yan na? Xebera di barowa xebera di barowa ji vê mijarê heye barowa Diyarbekir ya Şirnexê ya Şirnexê çünkü ez Cizîrî me Serokê baroyê jî hevalê min e heman demî de lê te dît em endamê barowa Diyarbekirî Dema me vekirî heta îro jî xebera we her pêngavê heye û dosyeya me jî tiştê davî jî ev serîlêdana komîtê jî me bo we şand. Yanî we xwest esas berê jî me dokûman ji bo we şandibîn lê yê vê daviyê we bi xwe xwest. Her tişt ber destê we ye îcar daxuyanî didin nadin ew dizanin. Belê gelek spas. Ez bawer dikim em nizam pirsê din hene tune ne ku hebin bire heval bînin. Eger na ez ê bêjim gotinê xwe dawiyê bêjin û daxwazê xwe dawiyê jî ji me bikin, ji gelê Kurdistanê bikin ku em bername xwe temam bikin. Va diyar e ew tune. Pirs tune. Belê hema em ji Ednan dest pê bikin, daxwazê xwe dawiyê, gotinê xwe dawiyê bike û paşê em derbazê Bakê Kişiyar Êzal. Ez bi seretayî destxweşiyê kek Rûdwan û kek Hişyar dikim û hemû kes û kesên dî ku piştvanî û alîkarî û alîkarî xwe pêşkêş kir ji bo vê dozê. Doz doza me hemiyan e. Doz dozeke netewî ye, dozeke grûbekê, şexsekê, hizbekê yan siyasetekê nîne. Û em bi hev re hewl bideyn piştvaniya vê dozê bikeyn, berew pêştir bibeyn. Çi Yekîtiya Ewropa an Yekîtiya Miletan Kurdistanan bi me ava nakin, em vê baş bizanin, em xiyalperest nînin. Lê weke Kîşar jî gelek îşaret xaleke gelek girîng kir, destkeftiyên biçûk jî biçûk neyêne dîtin. Ev e gav bi gav e, dilop bi dilop e. Yanî em bikarîn van peymanên navneteweyî an jî qanûna zagona Tirkiyê kum kum bike, bikêne serat. Ev e hedefa me bîtin. Ji bo wê jî pêwîstî bi me hemiyan heye. Were em destê xwe bidêne hev bo Dahatiyeke însanî, mirovî û bo dahatiyeke baş em hewl bideyn û dahatiyeke baş xwe dabîn bikin. Hêvîdar im her kesek vê erkê xwe bi cih bîne û piştevaniya vê pêvajoyê bike. Spas dikim. Belê birêz Hişyar Özalp gotinê te dawiyê eger hebin ya jî tiştek te ji bîr kiribe negotibe wana jî bêje. Bira paşê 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 em çokê xwe nexin nebêjin wala xwezî min viya jî bigota. Gelek tişt hene esas mirov bêje û baxve çunku meseleke kûr e yanî Kurda gelek rast e neheqiya û tişta bûya û em jî mecbûrî gelek mejiyê xwe bixebitînî û bifikrî û tiştê me baş kiriye hene ne wekê vê meselê dibêjim wekê tevayî Kurda dibêjim tiştê ne baş jî me kiriye hene û xelkê jî neheqî me kirine hinek jî ji bo qusîrê me ne gelek tişt hene tabî mirov ser baxve lê ez dixwazim wê bêjim ku yanî ev meselê hûnê mesela em wekî Kurd divê em piçekê vekî miletên dî yanî wekê me yê pêşiya me bindest heta yê îro jî bindest çi dikin çi kirine çi axivîne mirov ser wê bisekine ew ev mijarên wisa jî pê organîzasyonê dibe yanî esas divê organîzasyon hebe yanî dezgehên weke diya Kurdê an divê xurttir bin an divê zêdetir bin an divê hev re îş bikin Çünkü ev xebat xebatê organîzasyona û rêxistinan e. Yanî nişka ve çênabe. Yanî nişka ve ev gav nayêne avêtin. Ez dibêjim Kurd Kurd taybetî ya Ewropa daxwaza min wa ew e ku ve organîzasyonê xwe xurttir bikin, hêztir bikin. Ew e. Ya di jî ez dibêjim ev doz ev doz ya gihaya armanceke xwe. Hene piştî nû jî armancê wê hêja hene yê destkeftî inşallah gelek gelek mestir jî be. Lê heta nû destkeftinek heye gor min. Ew jî çi ye? Ew jî dizanî kek Mîrza Kurd, Kurdên Bakur taybetî behsa parçeyên dî nakim. Sala ye tiştên zêde ne girîng xwe minaqeşe dikin an xwe li ser mujîl dikin. Yani işte tecrîd heye û niza çi heye û Ko em bikevî sadê heşt bistînî, sadê heft bistînî û vî ev got vî şerê hevdû bikin, pew çûn çêbe tiştê ne muhim. Lê ez dibînime ku hem Kurd bi xwe kanalîzê daxwaza mafê kolektîf, taybetî mafê çarenûsî bûye, ev gengeşî, ev minaqeşe gelek platforma de rêve diçe. Gerê xelkê min geraya yanî kêmasî ez wê zanim kek Ridvan digerin, diyar e ku kek Ednan û hevalên dî jî yê diya Kurdê digerin gundiya bigire, doktora bigire, akademîsyena ew karkera û cûtkara. Ev aliyê Kurda ve ev destkeftineke. Aliyê didu kek Mîrza tişteke gelek girîng e. Ez dema xwende yanî ez bêjim erê xwendekarî min xilas kiribû weke stajyer yanî ev e bêje 20 sal 20 sala Tirk akademiya Tirka belkî bêhtir pêşhaziriyekê dikin. Mesela ji xwe re dibêje yaw çima va ev tez nivîsiye teza doktorê. Üniversiteke Sparta, üniversiteke nizanim Aydınê, ne Stenbol û Enqere jî. Ji xwe wa da jî hene ew üniversiteyê wa yên derveyê jî. Her xebateke dikin. Çi xebat e zanî keke Mîrza? Tu bikevî înternetê wa malpera yê tu wa teza hemiya bibînî. Ew xebatekî Kurd rojekê rojekê mafê xwe yê çarenûsî bixwazin em ê çi bêjin. Hemî bersivê xwe amade kirine ev e 20 sala. Zanî? Ev yanî weke akademiya wa. Lê dema ev doz vebû jî vebû medyaya wa yanî tişt reaksiyonek gelek ecêb da. Yanî ew taybetî dema ne behsa vê gavê dikim behsa par dikim taybetî Aydınlık û Sözcü û Noza Çe û akademisyenê wa û rojnamevanê wa fikrê wa Devlet Bahçelî derket heqaret ji bo me kir. Ew jî tişteke muhim e. Bila dijminê Kurda jî bizanin ku yanî Kurd her seriya xwe ne carna dikarin biçin bi lê dîsa jî bizivirin esas ser ew mafên xwe yê talebkirina mafên xwe yê netewî ye esasî. Ew jî ez bêjim destkeftineke baş ya vê dozê jî ew tişt e. Spas. Gelek spas bo cenabê we her diya jî û gelek spas bo temaşevanê me ku bi têbinî û bi pirsê xwe beşdarê eva saet û 20 deqe ku gudariya me dikin em gelek spasê wan dikin. Gelek spasê Ozan dikin ku li pişt rejiyê heta niha tehemula me kiriye û tehemula me dike. Belê mala wê ava û em carekî din spasiya Diya Kurdê û spasiya çalakvanên ku vî dozî dimeşînin wek cenabê we parêzer û îdara Diya Kurdê em spasê wan dikin û em hêviya serkeftinê dixwazin bi awakî millî, bi awakî netewî, bi awakî serkeftî ku em bikaribin. bigihîjin armanc û hedefên xwe û carek din mala we ava û heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Spas.